Hukmu nazar ilel ecnebiyat. Ka nazara bal pîrekê xerîb ve çaye. Dibê fela yehillu li raculin en yanzura ila imratin gayre zewcetihi ve maharimin nisa. Zilamek ne pîrekayî bê yan jî ne meharimeyî bin nikarê li pîreka meyzênê. Ancak fucaten dît diyelim ki birêve çi pîrekek dît û pîrek vekiriye. Fela isme fiha wela muaxazete leha. Wela muaxazete. Guneh tê de tune ye. Çünkü ji irada insan ne daxilê irada insanê de ye. Ancak hatta ji mirov werê jî ku mirov ne ehlê sûqê bê, ne çarçiyê bê, mirov ne derkevê, boşine ne derkevê sûqê. Ya va mirov derkevê sûqê jî tenha cî hebin mirov tenha ciya de herê. Yani berê xwe nedê nava wê cergebezê we. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ji Eliyê kurê Ebî Talib re dibêje Eliyo la tetbe'in nazrete gava te meyzand careke dî nemêzêne yani wê nazreta xwe wê meyzandina xwe dewam neke. Fe innema lekel ula ve leyse leke thaniye. Ya ula ji te re ye. Ama ya dî ew di aleyhiyê te de ye. Ya ewil bê îrada te bû. Ama ya dî bi îrada te ye û bi îrada xwe tê mesûl bibê. Ev hedîs jî Ehmed û Tirmizî her du rîwayet kirine. Ewretê pekî ewretê zilam û pîrekê ka ewretê we em ê çawa fêm bikin. Ewretê zilam digel zilamê. Yani zilam karê zilamî li kudrayê meyzênê. Feyha mîne surretî la rukbe. Zilam ewretê wî navkê ye heta bi çokê. Yani gava zilamek terpê kurt kêwî lê ye û ji navkayî heta bi çokayî girtiye karê lê meyzênê. Zilam karê zilamî meyzênê ev ewretê ser navkê re bin kabokê re ew ne ewret e. Ev cumhurê ulema wisa dibêjin. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisekî ku Müslim rivayet kiriye Ahmed Ebu Davud La yanzuru raculu ila avretir raculi ve la tanzuru mratu ila avretin. Bere zilam li avretê zilam nemeyzîne, bere pîrek jî li avretê pîrekî nemeyzîne. Ama wextê ku îdî zilam bê dahî wextê ku nabeyna suret û rukbetê de mirov li ewretê zilamî meyzan necaize heram e. Pîrek jî gava li ewretê pîrekê meyzînê ew jî heram e. Pekî ewretê pîrekê digel pîrekê li gorî alimê İslamê çi ye? Feyek ewret reculî me'a reculî. Weka ewretê zilam bal ewretê zilam ve ye. Yani ew jî suret û rukbet e. Ma ada el-mar'atu zimmiye ew el-kafire fela hukm. Anca pîreka kafir, pîreka zimmî, pîreka Müslüman nikarî sînga xwe jê re vekê û namilê xwe jê re vekê û çunku yê herê ew pîreka kafir yê herê cemala wê husna wê olabilir ji zilamê xwe re bêjî û zilam jî pey biecibênê û li pey namûsa Müslümana bigerê. Ji bo wî qasî tedbîr olarak pîreka zimî, pîreka kafir, pîreka Müslüman yê ewretê xwe ji wa jî vedê. Ewretê recûl bi nisbet bal meratê ve. Pekî pîrek ji zilam ku da zilam karê meyzêlê dibê tefsîl tê de ye. Eger meharim bê bave, biraye, kure, xezûre, ape, xale, ewretê zilam nabêne suret û rukbetê. Eger ecnebî bê, eger ecnebî bê, ew jî esil ew e ku ewretê wî nabêne suret û rukbetê ye. Hineka alima wechê qîlê ye, dibê na tevê bedena zilam ewret e, lakin esah ew e, esah ew e ku ewretê zilam bi nisbet bal pîrekê ve nabêne suret û rukbetê ve. Yanî singa zilam vekiriye, milê zilam vekiriye. Erê pîrek gava lê meyzinê ne heram e çunku ne ewret e. Peki ewretê pîrekê bi nisbet ba zilam ve cem Ehmed ibn Hanbel, cem İmamê Şafii bedena pîrekê hemî ewret e. Heta nasa İmamê Ehmed e ve kullu şey minel merati ewretun heta zufra. Neynok dahi gotî ewret. Ji bo qasî mesela gelek birayê me Hanbelî hene wextê pîrek di derkevê derve heta destê xwe lapik dike. Ev îçtîhada wa ye, hurmeta me ji îçtîhada wa re heye yanî. Ancak İmam-ı Malik ve Ebu Hanife fe inne bedene merti kulle avre me'adel vecih vel kevir. Tamam bedene hemî avret dest û rû xaric. Ev her du îmam jî Xwedê ji wa razî bê êxistine sehlîtî. Gotiye ancak Seyyid Elî Sabûnî Ew jî alimekî mezin e, gelek kitêbê bi qîmet nivîsandine, tefsîra wî heye, tefsîra Ayatul Ehkama wî heye. Tefsîrê wî zehf in, kitêbê wî zehf in. Gotiye الأئمة الذين قالوا بأن الوجه والكفين ليس بعورة اشترطوا بأن لا يكون عليه شيء من الزينة وأن لا يكون هناك فتنة. Gotiye ew eîmmê ku gotine wec û kef ne ewret in weke Îmamê Maluk Ebû Henîfe wa jî şert qoşmîş kiriye gotiye gereke zînet li ser wa tune be. Gereke pîrek bi rûyê xwe nelêştibe. Bi destê xwe nelêştibe. Gotiye gereke fitne jî tune be. Ama gotiye ema ma yad'un nisa fi zamanin min esbag wal mesahiq ala wajh. Ama di zamanê me de pîrekê ku êdî rûyê xwe di boyaxê de dihêlin û lêvê xwe sor dikin, kes dikin. Evê ha gotiye ji bo tecmîlê yani ji bo xweşkirinê û derkevne pêşiya zilamê xerîb di riya de Gotiye feraşeke filan dijin. Cem cemiye eymê İslamî gotiye herambûna vê bîçimê de şek tune. Heta adetekî pîrekê Müslüman wisa çêbûye Xwedê mirov muhafaza bike. Wextê li mala xwe ye destê xwe ser xwe re nabê. Ne pora xwe dişkinê û ne çekî duzenekî didê xwe. Ama gava derkete çarşiyê, derkete piyasê tê bê weke bûka xwe dixemilênê. Ev jî musîbeteke mezin e. Tam muxalifê heyata pîrekê sehabiya ye, heyata pîrekê gerçek pîrekê zane ye. Ji bo qasî di mala xwe de her tişt jê re helal e nakî gava derkevê tiştê heram çi ne hemî wa tişt dike Xwedê me tev de muhafaze bike. Êdî ev wextê ku êdî mirov dîsel ayeta suretê Ehzab ayeta 59 meyzênê Rabbê İzzetê emrê pêxemberê me dike. Ya eyyuhen nebiyyu dibe ya pêxembero Qul li ezwacike we benatike ji pîrekê xwe re ji qîzê xwe re bêje we nîsa'il mu'minîne ji pîrekê mu'mina re jî bêje. Yudnîne aleyhinne min celabîbîhinne bere cilbaba xwe perda xwe yê ku bi ser xwe dakin bere zehf nêzîkî xwe bikin. Zalike edna en yu'rafne fela yuzeyne. Wextê cilbaba wa li ser hebe pîrek bi ihtîşam bê di nava perda İslamiyê de bê xelqê wê nas bike ev pîrek pîrek bi namûs bi iffetê xuya kirin ev pîrek ne wek wa pîrekê dî tolaze. Yê wê nas bikin. Ti kes cesaret nake ku bela xwe lê dê. Û kan Allahu gafûra rahîm. Xwedê gafûr û rahîm e. Yani wextê ku însan tobe bikî Xweda gafûr û rahîm e. Gotiye di ayetekî de ve innî le gaffarun limen tabe. Ez fazda gaffar im ama ji wayê ku ji gunehê xwe tobe bikin. Êdî Xwe Teala me tev de muhafaze bikê, me mecbûrî taat û îbadetê xwe bikê. Xwe Teala me vegerênê dîsa Quran û hedîsê, me vegerênê riya pêxember, me bixê tabi'ê pîrekê pêxember, me bixê ewlad ji Xedîcetul Kubra re. Me bêxê bûk ji Hezretî Fatîmetû Zehra re, me bêxê telebe ji Hezretî Aîşe re, me bêxê xuh û bira ji Sumeyya û Asya re, Rebbê Îzzetê pîrekê Mislimana dîsa heyayê bêxê nesîbê wa wa vegerênê binê perdê û Rebbê Îzzetê Îslamê dîsa ezîz bikê. Me ji bin zulma Yehûdî filiha dîsa me xilas bike. Ve axiru dawana enelhamdulillahî rabbil alemîn.